Em îro li mala hevalê Elî ne. Heval Elî dengbêj heval Elî Qereçdaxê. Em hatin mala wî. Ser çawa re hatine. Qaçax bixwen, Xwedê ji te razî bî. Û welleh aslında fikrê wî û ramanê wî jî çawa weka çaya qaçax ku tişkî wisa xerîb e, fikr û ramanê dengbêj Elî Qereçdaxê jî wisa tiştekî xerîb û tiştekî teze ne. Ka em ê binêrin Elî Qereçdaxê wê îşev ji me re çi bibêjî û bi kîjan hunera xwe wê feyzê bidê me. Kerem ke apê Elî. Ser çava ser çava re hatine. Ez ê ji we re li dawa Ûsib û Ezîz xînim gava vana xwediyê Kela Boşatê bûn. Kela Boşatê jî di nava Farqînê de ye. Belê. Gelê gudara Osman Axa li ser Mehmet Begê Kela Boşatê mervakî zengîn bû û îlerî gelan bû yanî pêsekinî her kes pêsekinî lefeqe ne ewlad bû ne tewlad bû. Navê jina wî Têlî Zeyneb bû. Îca dibê rojkî rojê Xwedê Viya got got ez î dergûşekî ber camiyê jî ez bibînim ez ê rakim xwe dikim belkî Xwedê Teala min bide xatirê wî dergûşê. Dibê eger dergûş keç keç be ez ê teslîmê Têl Zeynebê bikim bila lê xwedîtî bike û temizlixiya wî bike. Eger kur bû ez ê ji xwe re lê binêrim. Dibê temam. Emrê Xwedê derê rokê ber camiyê mezin ke wajînê bevek tê eger way bevek li ber camiyê wer radike tîni malê tîni malê meze dike kurike. Kurike radoyê xwe hiltîne datîne Xwedê mezin dike navî datîne îskan. Jê re dibên îskanê axê. Îskanê axê ha îskanê axê gel git îsman îskanê axê her were îskan axa. Di wê rojkî ka gava ku merî sîla rihmê li hevalê xwe xwedayê me re jî sîla rihmê li mere dixe. Di wê rojkî rojê xwedê Mehmed Begê Kela Boşatê zû re neçûyê nav axilera nav beglera ê Xwedê Teala wext û saetê Xweda temam bû Xwedê qîzkî da têlî Zeynebê. Navê danî Fatma. Gava ku Fatma mezin bû da ji şîr vekir Xwedê Teala kurik jî dayê navî danî Ûsiv. Ûsiv jî mezin bû wexta şîr ji şîr birî Xwedê kurkî didayê navî danî Ezîz. Gava Ûsiv û Ezîz mezin bû Ûsiv û Ezîz gava ku mezin bû ew bû di rokê tevdî di Pêxember aleyhissalatu vesselam sallallahu teala sallu ala ve sellem dibê nale li pîsa yanê li li çê çêya nanî li xirawa aniyê. Beliya me te bi xwe da ro neyse va ra tê mize dikir têlên dibê îskan axa dibê ha. Dibê hesa huzûra ha kîja tu lawê kîja togê yî me tu anî xwedî kirî lawo. Tu ne lawê me yî tu min digirê bigirê. Eger tu min nagirî jî bi xwedê zê ba meclîsê ke me zê bêm dest avitî ji min ra bira meclîs te bike çar parçe. Ê xwedê hepsa me ra jî sanê pîs bike ya Rabbî a me teva. Îcarê dê we re hasilî kelam radibe ew dikit îskan axa Çara xwe destê wê nabîn divê xanim bira axa axayê te were malê. Bira axayê te were malê Mehmed Beg were malê Mehmed Beg em çi kelîme dikin wê sevê eynî wê xewnê li nav axlera wê xewnê dibîne. Wê xewnê dibîne dibê bi şev tê malê. Bi şev tê malê Midek ciyê her kesî tenê dibe serê sibê ba têlê Zeynebê dike dibê têlê Zeyneb dibê ha. Dibê kesî ez ê ez ê îskan da ez mala xwe derxim ew qasa Xwedê mezin kir min berda min xwedî kir mew kir bila ez xwe ra êdî her wey bûyî peya da li ku ew kan ji xwe da cî ew bike cî bigire. Belê. Dibê dere werhasî kelam dere vatînî var mar varlixiya wî jî didi wî têra wî didi wî û dere û ew televîzyonê pev çinin dibê û sila wî welatî yanî wî zemanî wî dewrê heta şeş meha kê pev tîne bi hev deng nedike heta şeş meha. Belê. Dibê heta şeş meha va ji ew derneke neçû nava xelera û we. Ara wa tune, ara wê û Têlê Zeynebê tune ka çima ku Îskan Axa derxistiye. Me va radibe wata radibe divê Fatma dibe qîza wî Fatma salê ketî 15 dê qîza min tê êvarê şîva bavê xwe hazir ke da şesmeyê wat qeda. Duê êvarê şîva bavê xwe hazir ke Bavê te derina Vaxlera teftîşê digerim, ez ez dê êvarê wer piştî we bavê xwe hazim. Duê temam baba. Va têlî Zeynep jî xwe dike pencerê duê la qez îskan nabînim. Çer îskan dim dibê îskan dibê çi duê kerê naxirê la were law. Haşa huzûra hazira. Bad kê çî duê xanim bê bê çi jî ew ê bika heya zêlemişî bûyê ya. Heyata wî zêlemişî bûyî da. Belê. Divê emir bike xanim. Divê her ji min re şûşek zehf ser fila bikire. Gava çaxê kela boşatî nîvî destê fila da bû, nîvî destê misilmana da bû. Dere dere kela boşatê yani lewra dimînin werhasilî kela va derin derin şûşek zehf ser fila dikire. Waz qîza xwe re vez gidwê qîza min dibî ez ara bû ara bavê xwe bavê te îro ez ara me xweş bibe tu tu qas me diya te çê dike. Û xeberê dil meclîsê jî divê bira xeberê bil meclîsê îşe meclîs xwe toplamiş nebin. Bira meclîs necivin civîn tune yê. Bira herkes mala xwe bin ez axa îsraetî yê. Peki. Wata tê keçik dimîne eger şerbetê çaha çê dike keçik dimîne jehr dike nava. Çaha jehr dike nav. Keçik dibê ez ê berê bixwim biraz bimirim bira bavê min nemire. Ez ê berê bixwim qere bavê min li min mêze bike ew ê ji bavê min ê nexwe. Gava ku der ew dike Dibê bavê min li min mêze bike vat va destê xwe pêla devê keskê dixe dev terî zêne dev û evê keskê ki tişê xwîn dike û Mehmed begê kela boşatê divê wele ev nan heram wela wî nayî naxwim. Îlla û dem mexwe. Weleka hesa pîrek hinkî wî şeytan şeytan jî xirabtir şeytan zade ji pîrekê şivî. Û Divê wata va va dere divê divê law kam çer bikin. Divê sibe ev vê qîza xwe bidin yekî xwe ev ê berî gişa baz ser ser yêmega ser şîva bêje law va qîza filan kesî çi xwe bêcisne bêkok e. Ew nefsekê direve ser sifra. Va bizike law were yê Mehmed Beg dengê xwe nakin ha. Çaxa pariyê xwe dike devê xwe, loqimê xwe dike devê xwe û şerbeta xwe ser a fir dike, hilma wî dê awa dû awa nabine û hol dû lî dû dikeve lî dikeve eşk û bireng dibe. Vaya radibe wa dernê versû wî tiştî wî temîz dike û qat wa çekan jê datîne qat tiştekê temîz lê dike û derdikeve derdê haho Seymanê kela boşatê re haho Ji bavê Ûsib û Ezîz re haho dibê rehmet kirî dibê. Aman hewal va kî axê hebû û êdeka te dî ê wek min hewkî va te dî dixwaze ki yanê pisxwa car bizewce. Îcar mêze dike dibê dibê law gel we ka çer bikim. Ew dibê ew dibê têrî Zeynep tu destê xwe li me kê datînî. Wele dibê destê xwe li we kesî danayînim. Yek merîkeyê min saha wî xwe rezîl kirî. Çi kî îskanê axê. Allah Allah. Dere dere îskan lav rav o çira te vê ketî da. Xwedê dayî te. Îskan tê êla Ûsif piçûkê li diya xwe mêze dike. Ezîz piçûkê li îskanê axê mêze dike. Helê seqar û kirwîn qupîn awayî nêrgelê dikişînin. Dişmîş dibe divê law ka şer bikim. Divê Ûsib Ûsib va vedgere divê law îskan têlî Zeynep divê çi yê? Divê kuro bi xwedê çêlê mara bêjar nabe. Vana kîjan royê bi serî mû te lêxînî. Kam vana jî bidin destê delala û em ê wisa binivîsînin kî parîkî nan loqmakî nan bide va zaroka heft sal ceza ji wan re û 500 kaxizî jî pere cezasî. Aman hewa ê dela Ûsib fehm dike kişî Ezîz fehm nake divê qey min dibe serê dikan mikana ez ji xwe tişt mişta bidixbam wî bixwim. Wexta bi destê Ezîz digire Ûsib û Ezîz digire destê delala û dere. De welyane welyane welyane. Wecane ya Xwedê wanî serê va hedo zaroka nanî serê gurê çiyan Le dibe û sir digrî dijine sterke belek çavane li Ezîz dike dike dê qem di serê dikana bajarê kela bosatê weta Ezîz destê xwe davê û încaxa pişta teresa bê bava sivalê dikin serê tilyan û bêçiyan. Dewecane wecane La dayka deste ra qurbane Da deste delala Divê Usib divê Îskan divê ha divê tu mera neke Usib Ezîz serê sê dimre Usib jî nîvrokê dimre divê birçî bimîne wî bimre da a divê dem û dewran hemû teyê. Belê. De wecane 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 Dibe Ezîz û Usib û êvarê Çû bazarê kela bosatê Li dawiyê kulxananê Lekeka pêşakekê xwe girêda li kewran û daran e. Got bira birayê min li pê min e neke bi tekelê mîratê erewan e. Le divê bala xwe dayê tûrê parsê avêtî milê xwe digere. Li navikeka Filan û êzidiyan û bisilman e kesik li parî kina nadiva hedo zarokan. Em ê vana li ra bihêle em ê veger ser Fatmayê. Fatma xwe wa jî Husên pismamê wa xwediyê bînayî xwediyê dayrayî bîna dikire difiroşe. Divê lawa divê em ê Fatmayê jî belaş bidin Husên. û divê em ji giştî par bibin. Haya Fatmayê ji her du birayê wê tune yê eger dar destê delala. Fatma dan Husên. Divê Fatma bi çavê serê xwe dinêre her du birayê wê her du kekê wê tune û sibtenê tûrê parsê li milanê yê. Digere nav kuçe bisilman û filanê ye. Kesik nadiba parîkî nanê ye. Li bala xwe bidê û si digrî stêrka dike xwarê weke ba û baranê ye. Wey divê û si ronya xwenga wek birzê. Got divê kanê ezîz. Divê xakê Ezîz Wal dawiyê kulxanan Gode bide pê bide pêşa xwe xwe bibe kulxana Da pêşa xwişka xwe na Fatmanê Birindirê kulxana bala xwe didanê. Êlih bala xwe didê ger kekê wê pêşa wê girêdayê li kevranê ye. Êlih vedike herdê tîne mala xwe. Divê hişê Ezîz ne seriyê zada divê dims û mask bera qirikê darê şêwî tîne serî û siwya weşa weştinanê xwe bixwe. Çima bênamusê Husênê pismamê wa tiştekî xulmat bîra nake tê malê dibê va kiyê çine çi tewla dibê va cewrê kûçika tayne avêtine qapiyê min da êle pihinkê li Fatma ê dixîne Fatma dikeve ser cacim û kulavan ew dibê Bira birakê di kuçekê de li ber xwe re davêje serê cada Nûriyan ew. Xwawal pê ba dike duê Ezîz û Sêv mêze ê yek jê Husên pismamê wevayan e. Sebebê bavê me Mehmed Begê kela Bosatê Têlî Zeyneb û Wîskan ew. De wecare wecare Dibê bala xwe dayê. Eke kûçik top tewagê bazê pir in, kûçikê bexwedî pir in, der nanêk top dikin jî xwe wa jê re kiriyê, top û tewag di pa serê wa dixwe. Tişkî jê re namîne. Dibê çer dike va xwe wa jê re nan tev çopê berdide xwarê û Husên cer awa min dike ki tev çopê wa nan ew dike derdixîne. Radibe qulik û paca gişî qapatmiş dike ne dengê xwe yê derewa ne êwa derxwenga wan. Qulik û paca gişî qapatmiş dike ne dengê xwe yê derehet û birane ne dengê birader xwenga wan. Li vê carê pêşakekê xwe girêda li kevranê. Li vê turê parsê girt û ket û melê filê mehelê fila û bisilmana di vê rokî gola wele ser satiya têrî zeynê û têrî zeynê divê ke ew mirine têrî zeynê bes bê vana mirine şûnî yanê. Ê wele xizmekara wa a ku wê xwedî kiriyê ê keza tabî ser pişta xwedî kiriyê keza wa şewti sevê. Divê gelo Divê awa min dewey dê û ser çavê min re hatiye xizmekara wa. Divê ka têlî zêne divê ser bakimê bira were. Bad ke divê ana divê çi yê. Divê ji bo Xwedê keçê min xwedî meke, ezîz piçûk e, ezîz xwedî ke, min xwedî meke. Divê va digê ber şîşa firinê zalima zalim a ewil lê dixe, a sisiya lê dixe, a çara lê dixe heta emrî wî hebe wek deqê ereba belî be. Divê gava digê besî safirnê Divê ana lê qem cîgera te nana Divê wextê wergo ya besî safirnê ew lê dixe a dida sisyar Li heta dinya xweş be Emrê wê li çend salan Wê belî bi wê deqê erewan Çû devê ku sivetê birayê xwe danî ya Simşînê giran e. Xesxula ji derala ji mahkemala derdikevin tên tên dibê gelo ecêba mêze dike kes nêverî bile lê bipirse kes nêverî bile yanî lê xwedîtiyê bike ya lê ew ê bike wan dixwan jî davê hundir. Divê vedike divê law û kînê çinê çi tewlanê. Divê wele em zarê Mehmed Begê Kela Boşa têne. Divê diya me em kirine vî halî û em diya me zewcî bîskan îskanê axê re zewcî yê û em ketine vî halî. Wey divê çavê apê we birze ez birez birakê bavê we me navê min Nahman e divê. Divê birze çavê apê wey Nahman e divê Nahman bi destê Ûsif girt û Ezîz avêt ser milê xwe ji xwe re di ber û berê bedenê meşiyane divê birin durê loqenta got Ûsifê tu bixwazî zar Ezîza kim ez ê bera qirkerê mişê bibînim seriyane. Bi destê wa girt bir welatekî xerîb, cîkî nenas, teslîm kir merîkî axanê. Gola zarokê te tine bira vana ji te re tu xwedî ke mîna berx û karanê. Bira ji te re bibe şivan û gavan. Divê teslîmî Nehman kirin. Got wele bira zarokê te ji tune bira vana ji te re şivan û gavaniyê bike feqet Ûsiv zane Ezîz birayê wî yê Ezîz nizane Ûsiv birê wî ye ha. Divê divê salê divê salê Ezîz ket çarane Da jê re bûye desirman Salê Ûsiv ket hefta bû şivanê golikan Salê Ezîz Ezîz ketî hefta ew keko rabûye ser nigan Salê Ûsiv ketî yazda bû şivanê berxan. Salê Ûsiv ketî dar yazda bû şivanê miyane. Salê Ezîz ketî paza ku şûna Ûsiv bû şivanê miya. Ûsiv bûye salê Ûsiv ketî 21 bû sivanê hogeçanê salê ezî ket panzan û sazan û hefta bû sivanê miyanê birî golab tecrübe bir birê xwe bikim hela ka birê min newêrekê ya dikare heyfa bigire nikare. Radibe hogeç divil guhera miya meqel dike. Ka terî sar wê zemanî divil guhera miya meqel dike. Va tê ra duêla hevê xwe rakir tu vira cî miyê min ya te çawa da cî miya. Divê dayî şox min zelo û va radibe ew ê lê xiyanê. Wey lav û sib divê boy xwe ez li min mexe ez birayê te min kur û tu jî birayê min î tarîh ji vira heta vira diya me bavê me awa kir îro îro jî em ketine vî halî em ketine halekî xirab û û hîna xeberê ji nema re dişînî divê bala xwe dayê serê seglaviyê verda apê wanê Ne'manê divê min qonakî li qajî qonaxa Têlî Zeynebê Wîskanê min girtiye divê ew pê hesyan û mezin bûne du heb bengçî girtine zan devê deryanê. Welhasilî kelam deri dibê têlî Zeyneb dibê çi ye? Dibê du heb xulamê me hene ez ji te re bînim. Bira ber qapiyê te dibê vana jî hatîne dibê temam. Wexta ew dike va der evê zarok va zarokan dan cem xwe ji we re dibê baba tişkî te perê te tişkî te ji me re nelazim e yan merekî şûrekî û damaçekî bide me. Bes e. Û her du bira derkev tê mala Nehman. Nehman der dibê vay êk min got vay min ji te re anîn. Va herdê di derdixe û qala Ûsû Ezîz dike Telî Zeyneb. Divê gelo ezan gir bûnin newinin henê tunin. Divê wele xalim henê Ûsû divê. Divê xanimê min tişkî negotî xwe meqarîne. Divê xanimê xwe meqarîne min tişkî negotiye min kirî basa Ûsû Ezîz. Her du biran ew tu qey ji Xwedê netirsiya te ji ew şîşa firinê li derza pişta me da belî wek deqê erewan ew. Divê gava Ûsiv sandiqe lê dixet diya xwe perçe perçe dike hevdeh parçan ew. Ezîz radibe derbe serê wîskan dibê la te ez ê piçûkê xesîb te bavê min kuşt em dan destê delalan ew îro roa me ye me te bikin qurbana şûrê Erîfşan. Êle divê cesedê canê wî kirin 27 parçan ew. Her parçekî derkê da berdan avêtin serê kuçe û sûkan ew. Divê bala xwe dayê Xwedê neyê serê kesa vegeriya qonaxa Husên Begê pismamê wan e. Fatma xwişka wan nanê nîvro dixwe li ser darê masan ey. Divê xwîna Fatmayê dikele Serhet û Egît û pêlewan ew. Wel ew ê çaxê divê bira qonaxa bênamûsê pismamê me vayanê ew. Xwengawî dere maçî dike lepûriyan ew. Lê xiste Husên girtin Perçe kirin avêtin, kirin çel û heft parçan vegeriya xwişka xwe na Fatma bi qewlê qedrê Xwedê bi qewlê pêxember girtin dane dane lawê Nehman. Ha hî ha hî.